Piştî ku partiya PYD'ê rêgirên xwe datanîn ji bo girtina ciwanan ji bo leşkeriya neçarî. Îro çekdarên PYD'ê şêweyên nuh bi kar tîne ji bo girtina ciwanan û tevlîkirina wan di nava refên xwe de. Ji derekî ji bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê ku nexwest navî were eşkerekirin, ji Arkire ragihand ku çekdarên PYD'ê di nava taxên bajêr de geran û li ser bafilan bang dikirin ku ahengek li devera Çemşeref ya geştuguzarî heye û daxwaz ji keç û xortên bajêr kirin ku tevlî wê ahengê bibin. Heman jêderê got ku her li ser wê bangê piraniya ciwanên bajêr berê xwe dane devera Çemşeref û piştî çend demjimêran ji destpêkirina ahengê, çekdarên PYD'ê rêgirên xwe li ser rêya sereke ya Çemşeref, her wiha rêya Zihêriyê danîn û dest bi hilmeteke girtina ciwanan ji bo leşkeriya neçarî kirin. Wê jêderê her wiha ji Arkê re got ku çekdarên li ser rêgiran ji erebên Selûmî bûn ku nîzîkî sih ciwanên Kurd li devera Çemşeref girtin. Her wiha heman çekdarên PYD'ê rêgirên xwe li ser rêya di navbera Dêrik û Eyndîwer jî de danîbûn û ciwanên ku ji seyranan vedigeran, digirtin û vediguhestin ji bo navendên perwerdeya xwe ya leşkerî. Ev demeke çekdarên PYD'ê rêgirên xwe li pêşiya bajarên Rojavayê Kurdistanê datîne. Her wiha gelek caran di nava bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê bi giştî dest bi hilmeta girtina ciwanan ji bo leşkeriya neçarî dikin ku ciwanan digirin û vediguhêzin navendên perwerdeya xwe ya leşkerî. Bi sedema girtina ciwanan ji aliyê PYD'ê ve û tevlîkirina wan di nava şer de, gelek ciwanê berê xwe dan Herêma Kurdistanê yan jî berê xwe dan welatê Ewropayê û li gor welatiyên Rojavayê Kurdistanê ku her dibe rêjeya ciwanan li deverên Rojavayê Kurdistanê kêm dibe. Helebçe Sadûn, Ark.